خێزا قەلەما جەگەرخوین شاباش و سپاس ji bonê ezdan bo yektî û xweş tîfaqê Kurdan ger çendî nedî me ew tifaq e lakin me heye digel elaqe behmen ku li min di kî hawar e rabûme bilez ji nêv mezar e dengê wî li min qewî çi xweş hat şewq û tereba dilê me coş hat em pêk ve mirî li hev civa bûn têk de bi civanê Kurdî şabûn em tev de diçûn sera li banî min gazê dikir xwed û tukanî ev rast e dibên ku Kurdê xemxwar tevbûne bira heval û neyar hatî ji hewa bi navê mizgîn dengek bi hewes newayê şêrîn got rast e we ye bes e tu xanî rabe tu bijî di vî zemanî rêber tu yî wa risê te zerdeşt gazî dike ser çiya û serdeşt ew pir huner û xwedan wefa ye herçî ku dibe jî ew rewa ye ev xanî ji min re kiriye telqîn xêza qelema min ê cegerxwîn